Di her carê de piştî êrîş û dagirkirina herêmê, dewleta Tirk a dagirker komkujiyan li dijî sivîlan ji jin û zarokan pêk tîne. Ev ne cara yekemîn e, lê belê piştî herêmekê dagir dike, şêniyên resen bi zorê koçber dike û malbatên çeteyan yên girêdayî wê li şûna wan bi cih dike. Têkildarî mijarê, endamê rêveber yê Partiya Demokrat a Kurd li Sûriyê, PDKSê, Ferman Hisên destnîşan kir ku Rûsya erka xwe li herêmê bi cih nayne. Bi wacibê xwe yê dewlet bi karê xwe yê ke dewleke da min ranebû. Di dî êrîşa vê talê li ser Eyn Îsê dest pê kir Tirkiyê dîsa û ew mirtezeqatê xwe ku pê re rabûyî. Tirkiyê Rûsya dixwast ku dextek dirê Tirkiyê re li îdara zatiyê bibe, li rêveberiya xweser bibe. Tirkiyê jî bi wî karî rabû. De hîro Rûsya bi wacibî xwe yî însanî û exlaqî ranebû. Li aliyekî din jî endamê rêveber yê Partiya Rêkeftin a Kurd li Sûriyê, Edhem Şedo diyar kir ku dewleta Tirk dijminahiya Kurd li her derê dike. Ew heceta dibîne yanî heceta dibîne û êrişî gelê Kurd dike yanî li kê derê dibe bira bibe. Ne bes em bibên li Başûr ew li vê derê li ku bê dibe yanî êrişî gelê Kurd dike yanî. Bixwazin nexwazin yanî dewlet Tirkî tinebûna me digere. Tinebûna gelê Kurd digere yanî. Bêdengiya Rûsya jî û bêdengiya heta ê Amerîka jî em şermezar dikin yanî va bêdengiyê wan li ser va êrişê Tirkî li ser gelê me yanî. Taybetî gelê me gişkî tevayî yanî. Em şermezar dikin taban em şermezar dikin vê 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 êrişê û vê bêdengiyê bêdengiyê Rûsya û Amerîka jî. Tevî lihevkirinên di navbera Rûsya û dewleta Tirk de, lê dewleta Tirk gef û êrişan nasekinîne.